Gelo lîstikên behîs û qumarê neqanûnî û reklamkirina van malperan sûc e? Di salên dawî de hejmara kesên ku bi rêya malperên neqanûnî behîs û qumarê dileyzin gelek zêde bûye. Bi taybetî rûpelên mîzahiyên kurdî bi zanebûn an jî bê zanebûn reklamên van malperên behîsê dikin. Ciwanên kurd jî bi van reklaman li ser van malperan behîs û qumarê dilîzin û ciwanên me bi vî awayê hem di warê madî hem jî manewî de zirarê dibînin. Kesên ku reklamên malperên behîs û qumarê neqanûnî dikin di navbera salek û sê salan de, kesên ku behîs û qumarê neqanûnî didin leyîstin jî di navbera çar û şeş salan de cezayê girtîgehê tên cezakirin. Leyîstina behîs û qumarê neqanûnî wek qebahat tê qebûlkirin, kesên ku bi awayekî neqanûnî behîs û qumarê dilîzin di navbera 5000 û 20,000 lîra cezayê pere tên cezakirin. Ez dixwazim bang li rûpelên mîzahiyên kurdî bikim. Ji kerema xwe reklamên van malperan nekin. Bi pereyên ku hûn qezenç dikin dibe dawiya gelek ciwanên me û malbatên me yên kurd. Li ser van malperan bi heys û qumar neleyzin û nehêlin kes bileyze. Kurdê herî baş ew e ku xîzmeta gelê xwe bike. Ji kerema xwe ji bîr nekin ku vê vîdeoyê ji hevalê xwe û kesên ku hûn ji wan hez dikin re bişînin.